Yanî me çar sal in li ser dagirkeriya Efrîn, dagirkeriya dewletê Tirkiye û çetekanê pê ve girêdayî li ser Efrîn derbas dibe. Çar sal ji binpêkirina mafê mirova, çar sal ji dagirkerî, cînosaydî, hemû rehendên cînosayd tê çêkirin. Ji aliyê dewletê Tirk û çeteyên pê ve girêdayî gelek binpêkirina mafê mirova, gelek kiryarên dij mirovî, gelek rastî jî sûcên şer hatine kirin di hundir Efrîn de. Destpêkê li katî dagirkerî Efrîn ji bîstî mangî yekem 2018 û piştî heftî piştî 58 roj berxwedanî li beramberî ew dagirkeriyê ku bi çek bi çekên NATO balafirên şer a êrîşî ser Efrîn kirine, nêzî nîv milyon mirovê Efrîn aware bû ji gund û warên xwe derketî derveyê Efrîn û li cîgeyên dî bi cî bûn, êsta li kampên Şehba li ber xwe didin. Rastî jî yanî mirov kare bêje rojek derbas nabe û di Efrîn de kiryarên dijmirovî, kiryarên sûcên şer tên kirin, jin tên qetilkirin, mirov zarok tên revandin, gelek kesên yanî ev e çar sal in nêzî 8000 mirovê Kurd li Efrîn hatine revandin beramberî peran ji bo ku wan azad berdin beramberî fidyeyê peran xwestine. Heftê jin hatine rastî tecawizê cinsî yanî destdirêjiya cinsî hatine kirin, gelek zarok hatine kuştin. Yanî rastî bêdengiya navdewletî li beramberî dozê Efrîn tiştekî zor yanî dikeve asta komployê navdewletî. Ber ku bêdengiyekî di katî dagirkerî Efrîn de bêdengiyek hebû, hem rejîmê Sûriye, hem Rûsya, hem ew dewletên garantor yên ku digotin yanî mudaxileyî pirsî Sûrî kirine, mudaxileyî pirsî Kurdî kirine û wekû dewletên garantor îş dikin lê belê bêdengiyekî zor wekû komployekî navdewletî hatibû serê gelê Efrînê ku dagirkerî dirust bû û heya roja me ya îro bêdengiyekî pir xeter heye. Ji ber ku rêxistina mafên mirovan, sazî û dezgehên hiqûqî yên cîhanê gihîştina astekî ku di bin bandorê dewletên zilhêz de û di bin bandorê ev siyasetê dewletan îş dikin. Yanî neteweyên yekbûyî wekû dewletên yekbûyî îş dikin, ne wekû neteweyên yekbûyî. Konseya Ewlekariyê, rêxirawên medenî, rêxirawên hiqûqî ev ne giştekî li hember Efrîn rastî jî bêdeng in. Tişta ku li Efrîn dibe wekû dozekê gelê bindest e, dozê gelê Kurd yê ku bi giştî li beramberî cînosayd, li beramberî qirkirinê, hem qirkirinê çandî, hem qirkirinê fîzîkî, hem qirkirinê bi giştî kultur û çand û jîngehê Efrîn niha di bin xeteriyê de tê talankirin, tê dizîn. Ev e sûcek e. Hemû cîgehên ku me behsê kirine berpirsyar in li beramberî ev cînosaydê ku tê birêvebirin. Dewletî Tirk planê xwe zor xeter e. Dixwazin rewşê Efrîn bikin yasayî. Yanî îdî gelê Kurd fêr bibe ku ev rewşa nayê guherankarî. Lê belê gelê Efrîn li ser piya ye, hîn di berxwedaniyekê de ye. Doza xwe bernedaye axa xwe, her dawa axa xwe û vegera bi garantî dike. Bi wê jî tê xwestin ku hemû layanên siyasî yên Kurdî, Hemû Kurdistaniyên li cîhan de dozî Efrîn wekû dozî gelî Kurd, dozî Kurdistan, dozî mafên mirovan yanî li ser piya bihêlin. Tu carî dev jê bernedin û daweyê ev zextê navdewletî were kirin. Yanî niha heger hêzên siyasî yên Kurdî bi yek helwestê Bi pirsî Efrîn ranebin û li hember dagirkeriyê yek helwest nedeynin, dagirkerî sûd ji vê parçebûnê helwestên siyasî digire. Li Başûr, li Rojava, li hemû cîgehên dîtir yanî Kurdistan yek yek parçe ye. Em tu carî wekû çar parçe nabînin. Tişta ku li Efrîn dibe îhtîmal e carekî din li Başûr jî bibe. Ji ber ku pîlanê dewletî Tirk pîlanekî zor firehwe yanî fire ye. Pîlanê wî li ser Efrîn eynî pîlanê wî li ser Kerkûk û Mûsil û Hewlêr û Silêmanî ye. Ji bo wê jî tu carî yanî parçebûna nêrînên siyasî nabe berjewendiya Kurdan, nabe berjewendiya pirsê Efrîn, pirsê Serêkaniyê, Girê Spî, Kerkûk, Mûsil û her ciyên dîtir yên ku Kurdistanî ne. Rast e gelên dîtir jî tê de jiyan dikin lê belê ev xaka dagirkirî gerek ji bin dagirkirina dewleta Tirk û pîlanên û siyasetên dewleta Tirk û dewletên dagirker. Îsta rêjeyê Kurd li Efrîn kêmtirî çaryekê ye. 400 hezar mirovî Ereb ji ji herêmên Sûriye, ji herêmên dîtir yên welatên Ereb hatine bicîkirin. Hemû malbatên çeteyên girêdayî dewleta Tirk û çeteyên radîkal û û bi navê Îslamê siyasî îş dikin. Yanî rastî jî tiştekî zor xeter e. Heger ev rewş bimîne wê dewletê Tirk hîn yanî çawa bike sûd ji vê rewşê werbigire û hîn dagirkeriyê xwe ferehtir bike. Zaten yanî niha dewletê Tirk di rewşekî xirab de ye. Gelekî aloziyê di nav xwe de jiyan dike. Tehalufê AKP û MHP di yanî têk diçe, hêdî hêdî têk diçe. Ji bo wê jî ew helwestî me yî kurdewarî, helwestî me yî yekîtiyê netewî li beramberî ev rejîmê Tirkiye divê yanî vê proseyê têkçûnî dewletê Tirk ew têkçûnî rejîmê dewletê Tirkiyê ku AKP serpereştiyê wê dike divê helwestî me yê yekîtî netewî ev prose leztir bike ji bo ku dewletê Tirk gorankarî tê de çêbibe, demokrasî demokratîze bibe û ev tişt jî li ser pirsî Kurd bandorekî xwe yê erênî bike. Yanî rastî pirsî jin di hemû cîhan de yek pirs e û di Kurdistanê de jî mirov dikare bêje yanî jin pêşeng pêşengên şoreşê ne. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa jin hat naskirin. Ji bo wê jî tê xwestin ku hemû jin bibin yek. Jin dikarin pêşengtiya yekîtiya netewî ya kurdî jî bikin. Yanî hêzek heye, rêxistinek heye, wana kom dike ser hev bi rêgeyî pêwendî, bi rêgeyî bandorkirin. Ew lehengên jin yên ku li beramberî dagirkeriyê dewletê Tirkiyê canê xwe feda kirine, ew e dibê bibin sembolê jinan, sembola azadiya jinan û rêxistinkirina jinan li beramberî dagirkeriyê. Ji bo wê jî tê xwestin ku hemû jin bi yek dengî, bi yek rengî karibin pêşengtiya yekîtiya netewî bikin li beramberî dagirkeriyê rêxistina xwe xurt bikin.